Şehrazadê ku bi çîrokên xwe yên aqilmendî û efsûnî hiş û dilê Şah Şehriyar bi temamî girtibû, di şevên paşerojê de berê xwe da çîrokeke ku li seranserê cîhanê wekî sembola şans û hişmendiyê tê naskirin. Wê bi dengekî herikbar û şêrîn wiha dest bi berdewamiya 1001 şevan kir. Şahê min ê hêja û dadperwer, li bajarekî mezin û dewlemend du bira hebûn, Qasım û Elî Baba. Bavê wan piştî mirina xwe mîrateyeke piçûk ji wan re hişt. Qasımê birayê mezin bi jineke pir dewlemend re zewicî bû xwedî dukaneke mezin û di nava lûks û dewlemendiyê de jiyanê dikirin. Lê Elî Baba bi jineke feqîr re zewicî û debara xwe tenê bi birîna darên daristanê û firotina wan dikir. Sê kerên wî hebûn û her roj bi wan re diçû çiyê da ku dar bîne. Rojekê dema Elî Baba di nava daristanê de mijûlî birîna daran bû. Ji dûr ve dengekî mîna nalan û hejandina erdê bihîst. Ew tirsî û ji bo parastina xwe hilkişiya ser dareke bilind a ku li ber zinarekî mezin bû. Di nava çend deqîqeyan de 40 siwarên çekdar û bi heybet gihîştin ber zinar. Elî Baba fehm kir ku ev komeke dizana pir bi nav û deng û xedar e. Serokê dizan ji hespê xwe peya bû, ber bi zinarê mezin ve çû û bi dengekî bilind qêriya vebe Simsim. Hema piştî van peyvan. Zinarê mezin mîna deriyekî vebû û hemû diz ketin hundir. Piştî demekê dizên ku kîsên wan tîje zêr û zîv bûn derketin û serokê wan got: bigire. Simsim. Derî dîsa girtî bû û diz li hespên xwe siwar bûn û çûn. Elî Baba ku di nava ecêb mayînê de mabû, ji darê dakeve, nêzî zinar bû bi lerzî got: vebibe. Simsim. Zinar dîsa vebû. Elî Baba gava ket hundir. Şikefteke pir mezin dît ku bi qumaşên biha, xalîçeyên zêrîn û tûrikên tîje zêr û zîv dagirtî bû. Wî fehm kir ku dizan bi salan ev der wekî xezîneyekê bi kar aniye. Elî Baba tenê çend tûrikên tîje zêrên zêrîn hildan. Xistin ser kerên xwe û bi darên daristanê ser wan girt da ku tu kes fehm neke. Gava derket, got bigîre. Simsim û vegeriya mala xwe. Gava Elî Baba zêr nîşanî hevjîna xwe da, her du jî ji kêfxweşiyê dîn bûn. Hevjîna wî xwest ku bizanibe qasê zêran çend e. Ji ber vê yekê çû mala Qasım da ku terezî kêşker deyn bike. Hevjîna Qasıma çavnebar merak kir ku jina Elî Babaya feqîr dê çi bikêşe, ji ber vê yekê hinek mûmê şil bi binê keşkerê ve xişand. Gava keşker vegeriya zêrekî zêrîn bi mûmê ve zelqî mabû. Hevjîna Qasım di cih de fehm kir ku Elî Baba bûye xwedî xezîneyeke mezin.